Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêja û bi rûmet li her cih û devera gulê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we ya Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser kar û xebata Desteya Kar û Barên Civakî ya Kantona Efrîn û Şehbayê rawestin. Gelo Desteya Kar û Barên Civakî di Şehbayê çawa xwe rêxistin dike, mekanîzmaya wanî kar bi çi awayî ye? Xizmetguzariya goşger re pêşkeş dike bi çi awayî ye? Her wiha destek û alîkariyên goşger re pêşkeş dike cûreyên wê çi ne? Di kîjan alî de bi gel re dibin destek, piştgiriya gel dikin? Ev alîkarî û destekdayîna gel bi çi şêwazî ye? Li hemberî wê pera digirin an nagirin? Astengiyên sereke yên ku di kar û xebatên wan de derdikevin çi ne? Çawa dikarin vê astengiya ji holê rakin? Her wiha proje û plansaziyên wan yên pêşerojê çi ne? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî kar û xebata Desteya Kar û Barên Civakî li Şehbayê, em ê îro di xeleka xwe de ji bernama Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin, temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe we bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yî hêja û qedirbilind hene. Mêvana me yekemîn birêz Nimet Elî ku Hevseroka Desteya Kar û Barên Civakî li Şehbayê Birêz Nemet hûn bi xêr hatine. Her wiha em bi xêrhatina mîvanê xwe yê duyemîn Birêz Mihemed Şêx Qember ew jî endamê Koordînasyona Rêveber a Desteya Kar û Barên Civakî li Şehbayê Birêz Mihemed hûn jî bi xêr hatine. Em ê diyaloga xwe ji gel Birêz Mihemed ve dest pê bikin. Birêz Mihemed niha wek tê zanîn wîn gelek kar û xebat li Şehbayê dikin ji dema bi cihbûna penaberên Efrînî û her wiha penaberên ji deverên din li Şehbayê ev heft sal in wîn vê kar û xebatî dikin. Berê ku em têkevin ku wîn çawa destek didin vî gelî, bi çi şêwazî pê re dibin alîkar, beriya wê em Têkevin rêxistina we, wîn çawa xwe rêxistin dikin, mekanîzmeya we yî kar ya Desteya Kar û Barên Civakî li Şehbayê bi çi awa ye? Destpêkê em têkevin hinekî wîn mekanîzmeya xwe yî kar bêjin, piştre em ê têkevin xizmetguzariya ku wîn ji gel re pêşkeş dikin. Kerem kin. Temam, silav û rêz ji we re jî û ji temû hemû şevanên me ta we yek we temaşe dike re jî. Destpêkê wek desteya kar û barê civakî bi sîstemek hatî avakirin ji bo ku kar bi rê ve here, kar bidê meşandin, hemî xizmetê ku ji civakê re were kêşkêşkirin were dandin. Dibê ku berî her tiştî sîstemekê xwe hebe. Ew sîstem jî di sêri de di komîn de bigir û heya meclîs û deste û kantonê bi gêştî sîstemek hatiye avakirin wek sîstemekî xwe yî amûdî û ufqî heye bi her du aliya heye. Yanî mînak meselen komîn girîdayî meclîsê ye, di komînê de komîtakî me yî kar û barê civakî heye. Di di meclîsê de carekî din komîtakî me yî kar û barê civakî heye. Bi wî şeklî ew komîta komîn girîdayî meclîsê ditê, meclîs girîdayî komîta desteyê ditê, dest girîdayî muneseqiya kar û barê civakî ditê. Bi vî şeklî kar û xebatê me hemî em bi rê ve dibin li li kantona Efrîn û Şehbe bê ku weqas astengiyê zîdetir di rêvebirina kar de werin çêkirin bi vî şeklî em kanin karê xwe bi rê ve bibin. Kar bi vî awayî bi rê ve derê. Di hundir muneseqiya me de jî wek muneseqiya kar û barê civakî jî di hundir wê muneseqiyê de jî kar hatî parvekirin. Her mesela hevaleke du heval in li ser beşekî disekinin. Beşekî temsîl dike di wê derê de. Di nav muneseqeya me de du jî hevserok jî hene. Tabî di vê derê de hevserokê desteyê jî hene. Ev serokê desteyê jî karê xwe tevlî kantonê birêva dibin. Wek muneseqê jî her êg û berpirsyarê beşê xwe beşê xwe di hundir mecelêsa de bi wî şeklî kar birêva derê. Li ber vê jî kar bi awayekî baş birêva derê. Belkî hinek cuda cuda yek pirsgirêk jî derdikevin. Ev jî tiştekî normal e. Însanê ku kar bike kêmasî jî vê re derbikevin. Yanî kar bi vî şeklî birêva derê. Alî di emel ê wek kar û barê civakî ku li ser vî esasî xwe birêva dibe di hundir kontuna Efrîn û Şehbe de li ser vî esasî birêva derê. Baş e. Birêz Mihemed niha wek komîteyên we bêguman ji bo vê ev kar were birêva birin bêguman komîteyên we hene. Yanî komîteyên we yên sereke yên ku vê kar û xebatî dikin çi komîte we hene? Niha wek muneseqiyê te dî pir tişt girîdayî muneseqiya me ew ê ne ya kar û barê civakî ne. Meselen beşê medûmîn hevalek teslîm dibe, du heval li ser disekinin. Taban medûmîn li kêlek wê ê şîr jî şêre zarokê jî di meselê de ye. Ew jî girîdayî wê ne. Meselen hevalek berpirsyarê nîne. Tevî mu'temedê dîn û firna û îqtîsad eleqedar dibe hewa. Meselen ew evalê berpirsyarê kar û xebatê medûmîn û ê şîr tev ev kesê ku alîkariyê ji bo medûmîn dike tev wan tevdigerê dibe alîkar. Di kêlek wan de zatir destayê li ser gehiştiya disekinê. Te dî depoyê me jî hene, komîteyê me jî depo jî hene. Hinek heval jî bi komîteyê depo re mijîl dibin. Depoyê me jî gelek in, ne yekî tenê ye. Hew jî di domnê rêxistina me de ye. Meselen depoyê me li Rifetê heye, li Ehrez heye, li Ehdas ê merkezî heye. Her hinek berpirsyarê nahiyakê ne hevno. Her hinek ê nahiyakê temîn dikin. Erzaqê nahiyakê jê re temîn dikin. Hev giştik awekê rêxistinî ê ew ê, ê destayê. Hev giştik gêştî girîdayî destayê ne. Komîtê me bi vî şeklî ew dibin. Tabî di hundir mecelê soda jî eyne tişt hatî pervakirin. Yani di hundir wê ewna de, di hundir wê lijnê me ku di mecelê soda kar û xebata xwe didin meşandin. Di hundir wir de jî heval hene berpirsyarê medûmîn e, heval heye berpirsyarê îhsayê, Êxasê û mehnetê rakirin welhasil heval heye berpirsyarê şîr nexweşike der bi vî şeklî hatî parvekirin. Gelek komîteyê me di hundir desteyê de jî hene ê muneseqiyê de û di hundir mecalisê me de jî eyne tişt hatî parvekirin di navberê komîte. Belê baş e. Em ê werin gel Birêz Nehmet. Birêz Nehmet niha Birêz Mihemed jî qalê kirê demekê wîn karekî ji komîna de dest pê dikin heta tê digînê asta desteyê jî. Bi ev kar jî bi riya komînan tê birêvebirin yanî komîteyên we jî hene. Ev komîteyên we xwe dabeş kirine. Bi vî rengî ev kar tê birêvebirin. Niha wek desteya kar û barên civakî wîn çi alîkariyê bi ger re dibin alîkar? Taybet te dî li Şehbayê penaberên Efrînê hene ji 2018 de heta niha li vê derê şeş sal temam bûne ketine sala xwe yê heftê ji dema gel li vê derê de wîn dibin alîkar. Cûreyên alîkar yanî ne tenê penaberên Efrînê biborîne, penaberên ji deverên din jî li vê derê hene. Her wiha niştecihên vê axê jî hene, yanî Şehbayê jî hene. Wîn cûreyên alîkariyê yên bi ger re dibin alîkar bi çi şêwazî wîn dibin alîkar? Belê belê silav û rêz ji bo hemû temaşevanên hêja. Em wek Desteyê Karûbarê Civakî ya Herêma Efrîn û Şehba tabî ev şeş sal temam bûne ket sala heftê weke desteyê ji bo gelê xwe her tim hazir e. Ji bo hazirkirina pêdiviyên wan yan alîkariyên wan em ne tenê ji bo alîkar li kêlek gelê xwe disekinin. Di alî meddî û manewî de jî em li kêlek gelê xwe disekinin. Ne ji bo gelê me yê Efrînê tenê lê ji bo hemî gel guhir û derbazî herêma Şehba dibe em ji bona wan tevayî em dibin alîkar. Gurey derfet û îmkaniyetê ku dest me de hene. Dedî tiştê ku em bi gelê xwe re dibin alîkar Destpêka sala 2018 de dema em derbazî vi derê îmkanên herî bêtir berfereh hebîn em bûn alîkar ji bo gelê xwe ji bo ku em gel hinekî li ser piya bisekinînin û. Va heft sal in jî temam bûne. Zaten ev heft salên dawiyê de daha em dest pê dikin. Zaten bi rêk û pêk şêwazên ku em pê rabin ji bona em xizmetkariya gelê xwe bikin. Îro ev weke di komîn de heyanî destayê de bi rêk û pêk û bi şêwazekî bi wereqî ji bona îspatkirina her tiştekî ku hatî belavkirin li ser gelê me, îspatkirina me weke desteyê karê barê civakî hebe ji bona ku em ti carî nekevin şêwazekî şaş û em tê de ne hinda nebin. Yanê ji alî em destpêkê em îxasê de dest pê bikin. Yanê îxasê ev ji bo gelê xwe em dibin alîkar mehene. Em jî vê re dibin alîkar. Yanî ev îxasê jî tabî ji xwe berê netê herîma Şehba derbazî herîma Şehba dibe. Lê ev jî weke rêveberiya xweser li ser disekinê ji bona temînkirina îxasê derbazî Şehba bibe û em bi gelê xwe re bibin alîkar. Mehê carekê em vê re dibin alîkar. Her wiha di hundirî vê alîkariyê de jî ji bo nanê jî em nan jî gelê xwe re. Birêz Nehmet bibûrînin beriya em derbazî alîkariya nanê rojane bibin. Niha tedî we qalê kirî wek sellê îxasiyê. Yanî ev wî mehane bi gel re dibin alîkar. Ev sellê îxasiyê yanî di hundirê wê de çi heye? Belê demê em dikinê mewadên me yê esasî tê de hene. Wana ti carî tê de netên guhartin weke zêt e, weke bilxur e, weke şekir e, çayê ye. Ev mewadên esasî ku tê de netên guhartin. Lê hema hin medde hene tê de tên guhartin. Di sê bend tê de tên guhartin. Me hene em wê tê de guhartin çêdikin. Gûrayî gûrayî pêwîstiyê ku milet tê xwestin. Mesen vê mehê niha demê ê pîşê me de me wek nîskê şûrba me kiriniyê ji bo no dedî jivistanê pîşê me de û pêwîstiyê milet jî bi vê meddê heye. Fe em li ser vê meddê niha em dixebitin ji bona ku demê pêş de em têkiniyê û ji bona gel jî îstîfadê jê bibînê. Meselen wek Cibnê, cibnê metbuxa me hew jî kiriye, wek leçer me hew jî kiriye. Yanî hev mewadna reng me. Li gorî demsalê ye. Erê gorî demsalê em nêzîk dibin û em dikin sela. Demê havînê zaten tiştin hene weke penêr dibe, weke Yanî teblê felafêl dibe ovînê ev tişta nakeviyê lê hema demê demsala jivistanê em li ser wê dixebitin û em dikin selê me. Û ê din jî teben mewed munezîfat jî her tim me hene ji bo miletê me pêwîstiyê me dedî pêwîstiyê wek milet ji bo paqijiyê hew jî me hene em dikin yê ji bo inu miletê me yanî wê jî îstîfadê ji wê tiştî jî bibînê. Yanî va guhartin gorayî vê guhartin tê çêkirin. Demê pêş de niha ji vistanê werê belkî em hin hîn guhartinê jî tê de çêbikin. Yanî gorayî pêwîstiyê milet ji me re tê. Meselen divê carna pişniyar ji gel re dibe an ji komî re dibe divê pêk natê. Lê hema ev tiştê ku em derbazî sela dikin Gihîştî piştniyar ji komîn re dibe, ji meclîs re dibe û derbazî me yê cem desteyê dibe. Gora wê em li ser nîqaş dikin û em mewada temîn dikin û em dikin sela. Belê, baş e. Birêz Nehmet niha ji bo belavkirinê te dî mehane carekê ye. Wîn ev sellê xasî ye. Yanî wek dibê fîetê wê hene lê hemo meselen Ji bo her malbetkê, malbet endamê wê çend dibin bila bibin, yên wîn hemûn tiştî didinî we ev çawa dabeş kiriye? Zaten me hev jî sîstemek dînayî ye, ne ji xwe berê me em sela da digirin. Erê sîstemek me dînayî ye. Zaten fîa yekê heye, fîa didiyê heye, fîa sisiyê heye. Fîa yekê şexsik heto didu. O fîa didiyê sisê heta pênc, o sisiyê jî şeş û berjûr heyonî ku çiqas efradî wê malbetê hebin tê de tê derbaskirin. Lê hema fîa, fîa kîmeyê din jî heye deh û berjûr em sela û nîvikê em didin gelê xwe. Ji ber ku deh û berjûr şexis selok tenê çiqas wê malbetê nake fe me hev jî Weke sîstem me ji xwe re dînoyî ye û li ser em dimeşin. Yanî sela nîvikê em didin wê malbetê ku kesê xwe dehe û berjûr hene. Belê. Birêz Nemet ev niha te dî dabeşkirina we ji bo vê fiyetna. Yek kes heta du kes, sê kes heta pênc û şeş heta 10 û 10 û berjûr. We li ser çi bingehê yanî ev fiyet çêkirine? Bingehê wê bingehekî çawa ye yanî? Niha heva me ser bingehê meselen molbeta me çêkiriye. Eded efrad ê molbeta me çêkiriye, me hew girtiye dest. Eno keseyet di vê molbetê bi çiqo efradî xwe hene, me hew girtî dest û em li ser wê dimeşin. Tabî me di vi derê de nemûzecê xwe jî derxistin, nemûzecê xwe yî wereqî jî me derxistine. Gûrayî wê em di wê nemûzecê wereqî de dikomîn heyanî cemeyî desteyê em gûrayî wê nemûzecî derin û li ser wê jî em dimeşin. Belê. Yani mebesta min birêz Nehmet ev fîet we çêkirine ev wek efrat e dîte got efrat endamên malbetê. Yani du kes ew ê wê başqe ye. Cuda ye. Selê wê cuda ye. Sê kes heta pênc cuda ye. Yani ev li gorî pêwîstî wan e lê ema we yani li gorî bingehekî din çêkir. Yani daxwazin din hene we ev çêkiriye. Ev gûrayî pêwîstî ye. Ev gîroy pêwîstî ye ku malbat meselen du kes pêwîstî xwe ew qasa ne weqisî meselê fîa didiyê ya sisiyê ye. Yanî du kes pêwîstî xwe meselen du kîlo şekir bin gûroy wê em derin. Sê kîlo şekir bin em gûroy wê derin. Meselen şîşê zêtê du kes em sê şîşe didinê her kesekî şîşe nîvikî em didiniyê gûroy wê yanî pêwîstiyê ku eşxasa em darin gorî wê em didiniyê ji ber vê jî me fîet me bêli kirine û em derbo. Gorî mezextinî her malbetekê yanî mesrefê her malbetekê û ew hesab di wê de kiriye. Belê baş e em ê herin gel birêz Mihemed. Birêz Mihemed niha te dî birêz Nehmet jî qalê kiriye taybet ser beşê Yixasê ev bi riya fîeto ye û bê guman jî Ev bi riya komînê tê belavkirin, yanê mehane bi riya komînê tê belavkirin. Niha birêz Mihemed te dît nava xaftinê we de te qala fîetekî kir, beşekî ji civakê nav we nav lê kirî medûmîn. Yanê ev fîeto kî ne? Mamoste ev fîeto piranî gênde tê de kolbîr hene. Mexdûane kesî xwe tune ne. Meselen beşek din din de kêlekê de heye beşkî ev nêgû jinebî kesî xwe tune. Li kêlek wano kesê muaq medûm yanî di mala de nexweşitî de heye. Bêtir em bi vana re dibin alîkar. Me wek beşkî girtî dest xwe. Lê emo ez dixwazim mamoste berî ku ez vê mewduê vekim. Ez mewduê ku te pirs kirî li ser beşê fîeto. Ez dixwazim hinekî feretir bikim wê ew ê. Na heval me mewduê me yî ku me fîet çêkirine belkî wekî rêveberiya xweser nîqaşekî kûr û dirêj berfireh kir. Zêde zîde li ser vê meseleyê sekinî. Û herî kêm herî kêm em karin bin yanî beşek ji civakê tî de netê zilimandin gihîştî hinekî wek hev derkevê. Li ser wî esasî jî ev fîet hatin çêkirin. Lê ema dîsa jî em yanî pir rêveberiya xwe ser li ser vê meselê wek desteya kar û barê civakê em pir pê fikirîn. Lê ema li vê jî zêdetir jî çênebî derneket bi me re. Li ber wê jî te dî hinek tî de dizilimin. Meselen Şexsek û du şexs wek hev di nabin yanî xwarina ku şexsek bixwe wekê du şexsa nabe. Yan xwarina sê şexs bixin wek o pênc şexsa nabe meselen. Yanî di vir de hinek yanî wek ewekî heye kêm kêmasîk di vê derê de heye lê feqet îdare jî nebe yanî dervayî wê jî îdare mesela em bi sisêkin ê çûçik em bi sisêkin em ê din dîsa dîsa wek hev nabe yanî di yek û di du wek hev di nabe meselen ê sê şexs û tu bi yekî di jî çênabe. Yan ê sê di mesela sê şexs tu pênco de jî çênabe. Ve di vir de me konî herî kêm tewazunek ava bikiro. Di vê nuqtê de me tewazunek di wî beşî de ava bikiro. Li ser vê esasî jî ev nîqaş hatin kirin û ev temîm wek temîmekî wek iqrarekî pê hat çêkirin û em ê fîeta bi vî şeklî çêkin û li ser wî esasî jî ev şeş sal heft sal in em bi rê ve derin. Me li dawiyê jî me got ê ku te dî beşê hinekî belakirina xasê di hundir qampa û di hundir gunda de ne wek hev diye. Meselen di hundir qampa de şexis kîlok şekir vê re de tê der. Çend şexis dibin bila bibin weqis vê re de. Meselen şîşê zêtê kezelik li me. Bêne me ê gundan ne wekê qampa ye. Hinek ferq di wir de jî heye. Ê gundo ne li ser şexsa li ser fîeta ye. Meselen mîsal em bibîn fî çiçik du kîlo şeker ne xelas du kîlo şeker ne. Ê din 5 kîlo ne 3 kîlo ne 4 kîlo welhasil bir şeklî. Fe cudayî hevdî ye yanî. Te dî rewşê qompa û rewşê gundo wek hevdin nabe. Em rozî ne rozî ne wek hevdî ye. Me rewşê qompanekî zehmetiya xwe gelek in e, êşê xwe pir e, te dî şixul tune, tişt tune ye, piranî wan nişte li ser wê êwasê em bibin mîsal debrê. Li ber wê jî rêxistinê çi îmkaniyetî xwe hene kirê xizmetê qompo zêdetir me hemiyê dayî qompo meselen te dî çi munazame de tên berî giştika qompo re ye, çi alîkar ji derva de werê ji ku de werê berî giştika qompo ye. Li ber wê me hinek girîngîkî zêde me dayî qompo li wê derê de. Hev di wî beşî de min xwest ez hinekî bes vê ayet xwedê bikim. Yanî wek tewazunekî rêxistinê konî ava bikim. We hewl dayî herî kêm tewazunekê çêkin. Me konî bê tewazuna herî kêm çêkir û li ser vî esasî bo to belav kirin. Belê birêz Mihemed biborîn niha te dî we qalê kirî. Yanî li gel min jî pirsnîşan derket û wek dibê alternatîfê wê jî yanî. Niha wek te dî we got yek kes heta du kes ev fîetik e. Ji sê heta pênc fîyeto didiye. Niha we her du kes bikirino fîyetik. Mînak meselen yek û du fîyetik, sisê çar bigotin bigihişto çara bibo du fîyet. Yanî ê hev ne guncavtir bo yanî. Ez nizam ez bes dipirsim ji ber ku wîn we got we wek dibê diyalogek kûr We li ser vê kirî heta hûn gihîştine vê encamê. Yanî ev wek pêşîniyar hat kirin. Bi xwe hat kirin û hat nîqaşkirin. Bes dema ku em wano bikin li şûnî sê fîeta şeş fîetkê çêbibin û dîrenok. Li ber wê jî hevala got na got sê fîet bes in em sê fîeta çêkin. Yanî ew girêdayî îmkaniyet e. A gorî îmkaniyetê destê me de hene ku em ê vê çêkin li ser vê esî kar bikin û bi vî şeklî hat meşandin kar bi rêvedarê. Û tu pirsgirêkî me di wê derbarî meselê îxasê de tune ne yanî em bibîn wek desteyê kar û barê civakî aqas sal in xizmet tê kirin tu pirsgirêk di wê derbarê de çênebîne. Ema di beşê mey medûmîn de heval te dî beşê mey medûmîn dema ku koçberîtî li Efrînê çêbûye Meselen li Efrîn her kes li ser malê xwe bû, li ser milkê xwe bû, li ser rizqê xwe bû, alîkariya wî hebû, her tiştê wî hebû. Ema dema em derketin va derê meselen miletê me, piranî miletî me bi cilê bedenî xwe derketiye. Hema hem tiştê xwe neynoye, xwe re tişt dernexistiye. Li ber wê jî heval em li vê derê em mecbûr bûn hinekî zêde zêde Em vê civakê xwedî lî derkevin. Belê. Di wê de jî xwestek pir çêbûn, pişniyar pir çêbûn. Li ser vê beşê me yî medûmîna pir çêbû. Te dî ev di 2000 û teqrîben bîsto do ez bawer dikim coro sifra pêk hat. Wek kirin biryar di kontunê de wê demê pêk hat. Lê di wê demê de meselen pere ne tiştekî zîde madiyet e, bi xwe madiyet e giştik. Ema feqet ne tiştekî we zîde bû. Jimarikî kêm bû. Meselen malbetê sexfê malbetê 6000 wereq didanê. Lê feqet li wê demê gûra dolar bû. Meselen muwezefê di rêveberî xwe ser wan jî 6000 dibir wê demê. Wek fûn. Wek fûn 6000 dibirin. Ew jî teqdîrê wê fûn dî. Yani malbetê re kirin 6000. Meselen malbeta li ser endama li ser şexsiyata didan. Ama dema şexs pir dibînse dikirin seqif diya bî Em gihiştin merhelakê heval di vî derê de pir ew bû yanî astengî pir derketin ji bo malbetina re nikanin dermanîkê xwe bikirin nikanin tiştikê xwe bikirin ew pere nê got em didinê têrî tiştî nake li netîceyê hinek guftuguyê me tev rêveberiya xwe ser şemel şerqî Sûriye çêbîn di vê derbarê de. Belkî hevalê me wek ziyaret hatin cem me, me hev nîqaşî gendiya re vekir wê demê. Piştî wê re rêxistin geşt biryarekê wê pere zîde bike. Mesela her şexskî em 50,000 weraq didin li gor îmkaniyetê me hene. Niha. Her şexskî em 50 didinê ama seqfê wê tune. Mesela tiştê tî de texîr çêbûyî çi ye? Ê berê seqf tî de hebû, seqfê wê 60,000 weraq bû. Mesela îhtîmal malek dehe endam xwe hene, dehe kulfet xwe hene. Şûnî te 5000 te pîdê. Mesela wê demê me 60,000 weraq didê. Benas kir. Fehev bi giştî wek rêveberiya xweser alîkariya navxweyî ya ku miletê me dibe alîkar, rêxistina me dibe alîkar, rêveberiya xweser dibe alîkar. Bi vî şeklî ev fîet em bi rêve dibin. Mehane. Mehane em bela. Birêz Mihemed niha ev te dî û niha 50 hezarî bela dik. 50 hezar lîra Sûrî. Ev kafî yanî ji bo heyvekê ji bo şexsekî. Em nabîn kafî ye. Lê em gor îmkaniyet û derfetê dest me de jî hene hev heye em karin vî bidin vî miletî. Yani te dî biborîne meselê me hinek astengê me yî malî hene em razî nerazî hene. Te dî Tirkiye yek ciyê me yî gu me fayde jî digirt nehêşt û lêxist. Ev hemî zirara rêxistinê Rêveberiya Xweser e. Rêveberiya Xweser zatir te dî kesî tim bûna zametî derveyî îşdil ku alîkariya te dike tune ye. Miletê me xwe bi xwe xwe bi rêve dibe. Me gotî îdara zetî em xwe bi xwe bi rêve dibin. Her tiştê me jî xweser xwe bi xwe ye. Em xwe xwe çêdikin. Li ber wê jî hemî çavkaniyê me aborî hatin qesifkirin xerakirin. Dinya alem zorê li ber çavê alemê hat ew kirin. Feqet bêbextî kî dinya jî hebî dinya kesî hisa xwe nekir di wê derbarê de. Li ber vê jî heva li gorî îmkaniyatê derfetê dest me de dest rêxistinê de hene. Rêveberiya Xweser vê alîkariyê ji bo me dişînê. Em jî mehane vê alîkariyê ji miletê xwe re diqedimînin. Derdorî 1300 malbetê me ê ku di vê fiyetê de me bi cih kiriye heye. Em mehane didinê. Li gorî endamê wê malbetê her malbetkî mesela sisê ne, çar ne, pênc ne, dehe ne, şeş ne giçî se her endamekî wek wisa pere em didinê û mehane bi şeklekî dewrî resmî em didinê. Yek mehe nabe qet bê. We Birêz Mihemed ev têgeh yanê we lê kirî nav lê kiriyê medûbîn ji ber ku nikarin tu kar û xebatê bikin. Yanê wek dibên kesî bon re alîkar bêjtinê ji berî kantonê desteya we ye. Erê destpêkê ev nav me lê kiribû. Lê ema ji berî vê bi demekî ne dûr me wek nav gewrî. Me kir xwediyê dexl. Zewî dexl el mehdûd. Zewî dexl el mehdûd. Me wî şeklî na têgê me nû navê gêndiya hev e. Ev mesele navê medûmîna berok ji ber ku navê medûmîna hinekî ne layiq e zîde. Ne layiq e navê medûmîna em zanîn yanî ne layiq e. Mirov dikare bêjî medûmîn di alî madî de yanî ne. Medûmîn di alî madî de bixwe lê ema dîsa jî alî din jî em difikirin em li ya xwe miletê xwe nabînin bibîn medûma. Ji ber ku çima li hev însan dema ku li Efrînê heva ji begekî mekintir û çêtir ciyan dikir ji xwe re. Îro jî em li va derê dîrek me bibîn keskî mehdûm e yanî giran e ji wî re jî giran e. Felber wê jî me kir zewî dexl el mehdûd yanî însanê ê ku mehene dexlê wan bêli mesel ho qisa dexlê gende hev dikevin. Birêz Mihemed niha ev zewî dexl el mehdûd yanî kesê ku alî madî de ti jêderên wan tune ne ku pera mesela peyda bikin û jiyana xwe berdewam bikin. Tenê wîn di alî madî de bon re dibin alîkar lê alîn din hene. Yani cûreyên din yên alîkariyê. Yê esasî esasî aliyê madî em dibin alîkar. Mesela li kêlek wê. Li kêlek wê mînak ez bibîm yek ji van malbetinan nexweş ketiye. Em alîkarîkî cuda vê re dikin. Tamam. Mesela yek wê emeliyatekî bikî. Em alîkarîkî vê re dikin. Welhasilê kema li kêlek wê meselen wekî rêveberiya xweser te dî ev munezama dinya bi xêr jî heye. Rêveberiya xweser çû nîqaşek di wê derbarê de jî kir. Ew munezame jî hanîn hatin bi vê derê xistin. Ew munezame li ser esasî çi hanîn? Li ser esasê vê malbetê zewî dexl el mehdûd tenê hanîn. Yani ev munezame ê derbazî cem vo bibe, alîkariye bi vana re bike. Di hundir bernameca wê munezameyê de jî meselen tebennîkirin ji derva va ditê. Meselen ev heval li derva reqema vî hevalî dixwazin, em dixwazin vî hevalî tebenî bikin, mehene em alîkariye ji vî însanî re dişînin. Tamam. Yani li kêlek wê bernamejê wan ê tiştê malê heye. Ew alîkarî ji hêla cemiyê ve dibe mehane. Em ne piştî ew ê piştî em derbas cem dibin kesin ji wan dibin mehane û kesin ji wan nexweş hene pere ji wan re ditên. Welhasil şêwazê xwe pir in e bi hemî şêwaz hew alîkarî dikeve xizmetê wî beşî dikeve xizmetê wî malbetina. Em ê werin gel Birêz Nehmet. Birêz Nehmet te dî niha beriya ku em herin jem Birêz Mihemed me yê qala alîkariya ku taybet di alî nên de tê kirin. Te dî rojane nan tê belavkirin. Ew jî wîn jî dibin destek dibin alîkar. Niha mekanîzmeya belavkirina nên bi çi şêwazî ye ji hêla we de? Belê tema belavkirina nên hew jî şêwazek rêk yanî şêwazek hatî dînandin. Ji bona nan pêgînê gelê me. Tabî firne hene di herêma Şehba de. Ew firne jî girêdayî îqtîsad ne. Hemî ardê wê tiştê wê girêdayî îqtîsad ne, amwal ne çi ne girêdayî îqtîsad ne. Lê hema ê me jî wek desteyê di vê derê de beşik mey mu'temedîna heye. Hatiye avakirin di vê derê de. Helbet wek berdevk jî li ser wan disekinê ji bo rê û rêbaz bi çi rengî were belavkirin li ser disekinê û pirsgirêkên ku çêdibin û nan nebaşî çêdibe carna li ser wê disekinê. Yanî nan di hundirî komîna de belav dibe. Li komîna. Ne li firnê ye ev mu'temed heye gorayî pêwîstiyê her komînekê rojane ji firnê dibe komîna. Zaten di komîna de jî wek komîta me kar û barê civakî heye hew jî bi rêk û pêk tê derbas dibe û belav dike. Zaten Ne ji xwe berê nan hema derê û tê belavkirin. Lê hema hew jî sîstemek xwe heye û sîstemekî wereqî heye di komînê de her malbetek meselen her malbetek gorê şexsa di dinyayê her şexsek çar nan Me vê re eyar kiriye rojane ev malbata nanê xwe dibe. Çiqas şexs dibin mila bibin her şexsek çar nana dibe. Gurê pêwîstiyê malbata. Zaten reptînên jî bi sed wereqî ye. Reptînên em sed wereqe lêrey Sûrî ye em didin miletê xwe yanî wekî tiştekî remzî me eyar kiriye ji bo reptî min ji wê dew çar ne her reptak heft nan tê dane du sed wereqe bi du sed erê bi sedî ne ema min ji wê bi du sed wereqe em didin milet lê hema em çiqasî dikirin ji firnê Rabta micwêz 5250 wereqî em dikirin. Ehtor 250 wereqî em dikirin. Lêre Sûriyê em ji firnê dikirin. Ji ber ku firne erê em em xêr em we dikin ji ber ku gelê me ye. Rast e em wek Rêveberiya Xweser xwe kiriye bin dextikê herî mezin, zirarikê herî mezin jî ji bona gelê xwe, pêwîstiyê gelê xwe pêk bîne. Ji bona gel bi wê koçberbîna xwe nehesê, nebe inu Wela Rêveberî Xweser û dextik li ser me kiriye, ew qas bihabûna nên li ser me dihesibînê, ji ber vê jî weke Rêveberî Xweser xwe kirî bin wê dextê ji bona gelê xwe her reptokî bi micwêz bi dist wareq em didin gelê xwe. Yanî bi vê şêwazî yanî ji ber vê jî dema ku tê belavkirin jî tabî Muhtemedî me jî her ê komînê ku pê ve girêdayî ne komînik tenê bi her muhtemedikî ve girêdayî ye. Yanî her muhtemedikî sê çar komîn pê ve girêdayî. Gorey teqsîmatê ku hatiye çêkirin di hundirî nahiya de û di hundirî muxeyemet de jî di wê derê de gorî teqsîmatê ku li ser muhtemed hatî çêkirin bi wê şekilî nan tê belavkirin. Biborînin niha heft nan bi 5250 lê 14 nan. Heft. Ji ber ku te got 14 ji ber wê yekê min got em wek teqe. Hereptok, hereptok. Hereptok. Erê. Tamam. Erê wan bi wê şekilî ye. Zaten em ji firne dikirin. Firne jî girêdayî iqtisad ne. Yanî weslê wê demê em çê dikin wek ê li ser muhtemedîna derbazî maliya giştî dibe. Zaten di maliya giştî de jî ew fatura tê dayîn. Niha ev çar nan ji bo her endamekî çar nan e. Yanî ev têrê dike, têrê nake, zêde ye. Lê li gorî daxwaza gel bê we ev dabeşkirin çêkir. Dedê berî vê her şexsekî sê nan bûn. Berî vê demekê her şexsekî sê nan bûn û pir nîqaş dihatin çêkirin. Pir malbat hebîn ku têrê wan nedikir. Ji ber vê jî nîqaşekî berfireh hat kirin. Yanî şêwaz bi çi rengî bê di hindê rêveberiya xweser de nîqaşekî berfireh hat çêkirin. Em gihîştin encama ku em çar nana pê din milet. Hin milet, hin malbat hene têrê dike, hin malbat hene têrê nake. Yanî gorî pêwîstiyê xwe dîsa tê teemînkirin. Malbatên hene têrê nakin çar nan lê hema bi rêk û pêk dîsa em bi wan re tên alîkar yan teemîn dibe. Zaten dîsa bi rekê komînê kîtab erê bi rekê komînê heger kîtabekî resmî ji me re were. Em vê re dibin alîkar ji bo nan were belavkirin û ê din jî heger milet ji derve were dîsa dîrek men birekê komîna ziyaret were heger erê heger were bibe enu hir û malbat ziyaret meheke çiqasaye em dîsa vê re dibin alîkar malbat werin li cem êkê muqîm bin di herêma Şehbe de dîsa dîrek men em temînkirina nan ji wan re temîn dikin ew jî bi rêkê komîn û meclîs û derbazî cem e dibin zaten. Belê. Birêz Nemet ev tenê ji bo penaberê lê ji bo niştecihên li vê derê ne jî? Na, ne ji bo miletê me Efrînê tenê. Ey milet derbazî herêma Şehbe bê, em ji bona wan dibin alîkar û ji bona niştecihê ku di hundirê herêma Şehbe de ji bona wê jî ê muqîmîn jî ji bona wan jî yanî ne nan ji bo giştiyê ye. Yanî dedî nan jî yanî medakê herî esas e di ciyana mirovayiyê de û jiyana însên de heger nan tune bê zatin jiyan jî nabe ji ber vê jî tiştê ku herî bêtir em ser disekin ji bona em nên pêgirin miletê xwe. Baş e. Em ê herin gel Birêz Mihemed. Birêz Mihemed niha te dî Birêz Nemet ji qolê kirî taybet mekanîzmeya belavkirina nan bi şêwazê ku we belav kiriye û li gorî daxwaza gelê jî hat nasîn. Niha te dî beşekî beriya ku em derbas bin cûreyên din yên alîkariyê ev sela îxasî. Me ew di wê derê de ji bîr kir em bipirsin. Yenê te dî ev mijara nîn ew jî anî wek dibê honî holê. Ew jî ji bo penaberê lê ji bo hemî gelên li vê derê hem ji bo penaberê lê ji bo niştecîhanî jî. Heval li herêma Şehba û Efrînê hemî xizmetgariya ku li vê derê dikiri tê kirin ji bo miletê vê derê gihiştiye. Feqet mesela îxasê te dî dema em dibîn îxasê navê gên navê îxasê bi îxasê re ye. Îxasê ji bo kê ye? Îxasê ji bo kesê meqtû e, ji bo kesê nazih e, ji bo kesê muhacir e, ji bo kesê ku tiştî gêne tune ye. Ha. Feqet li vê derê te dî li kêlek Nazihê Efrîn, Nazihê di Meydin jî hene. Meselen ji Til Damanê hene, ji Hemayê hene. Penaber pir in. Ne tenê Kurdê Efrînê penaber li vê derê hene. Hev beşê penaber bi şekil am mukewinê wê çi dibê mila bibê, îstîfadê ji wê alîkariyê dibînê, digirê. Em werin ser beşê muqîm. Beşê muqîm ev salek û heft heşt mehene me hinek nîqaş berfere kirin. Dema ku deme ji di mabîna her du kontûna de hatî çêkirin, di wê derê de nîqaşên bi vî şeklî jî derketin pêş. Yani hinek pêşniyar di wê derê de derketin pêş gotin gerek e miletê şebe jî orta vê alîkariyê bigire îxasê bigire welhasil te dîl kêlek wê beşekî mel şêrewa heye hew jî muqîmê wê derê ne. Me hîn di dema zû de dema Efrînê de Miletê me yî şêrewa bi gêştî her sê meha carekê me alîkarî dida wana. Alîkariya îxasî. Her sê meha carekê muqîmê wê derê me didanê. Fe di vir de hinek tişt dêlin ku tu mecbûr e te here hinek gava jî. Meselen ez ê mînak bidim yanî. Belê. Meselen proja me proja netewa demokratîk biratiya gelan e. Wekhevî ye. Ne? Dema em dibîn em wekevî û em wekeviyê li nav xwe pêk neynin mana xwe em ê tenaqudekî ciyan bikin dindir xwe. Gerek em wê wekheviyê pêk bînin. Ê em wê wekheviyê pêk bînin hinek komîte hatin avakirin di asta mecelis û komînat û desteya kar û barê civakî de hat avakirin. Teqîmek hat çêkirin li ser ev nişteciyê vê derê esasî, muqîmê vê derê esasî yê xidan milk, xidan erd, xidan bîrê avê, meşarîê di avê der hemî tiştê ku hene dest wan de li mala xwe. Me wek teqîmekî li ser vana çêkir, me hevna kirin sê beş tekra. Li gor îmkaniyetê me hene, me got em mecbûr ne bikin yanî. Em hinek alîkariyê van re jî bikin. Meselen beşik ji van heye me dê xistî nav mehene ê alîkariye digire, wê êxasê digire. A. Serê wê û serê penaber wek hev diye. Beşek tî de heye me kirî nav sê meha carekê. Wek isweten bî miletê me yî şêrawo me got ji bo ku em wê wekhevî ku tê xwestin em pêk wînin em mecbûr in bikin vî tiştino. Me ro beşik jî kir ê sê meha carek wekî ku şêrawo bi rêva derê me hew jî ew kir. Beşik jî tî de heye pir zengîn e yanî ne bi hocetî wê alîkariyê ne. Me hew dûr xistine me nedane gende. Yani îxasê bi vî şeklî tê belakirin. Li ser gêştî kont her du kontûna miletê her du kontûna çi nazîh dibê çi nişteciyê esasî dibê. Belê baş e. Birêz Mihemed niha wek we qolê kirî demekî we xwest wîn wekheviyekê çêbikin. Ema li gorî ihtiyaca jî li gorî pêwîstiya jî we ev mekanîzma derxistî holê. Niha li aliyê din di aliyê sotemenî de di aliyê yanê cureyên din yên ku wî ji gelê li vê derê re pêşkeş dikin dervayî nan dervayî wek dibên ser lê îxasiyê tedî ji bo zarokan şîr jî ji bo sotemenî jî şîr û sotemenî bi çi şêwazî ye û eger cureyên din hebe hûn dikarin bînin ziman. Niha wek mada mazûtê mada mazûtê me hemî miletê ku li vê derê de cîran dike me yek girtiye. Meselen her sal me hinek derbê 100 litir me bela dikir. Belkî di hinek cida carina da ewan çêbûn yanî gotin em hinekî ê miletê muqîm hinekî nisbakî wek remzî pera ew bikin. Lê ema rêveberiya xweser nîqaşek di vê dawiyê de kir. Li gorî wê nîqaşê jî hemû miletê di vê derê de ciyan dike bi gêştî wekhevî hat meşandin. Me konî wê wekheviya heta di mesela belakirina mazotê jî pêk bayîna. Mesela me her malbetekî me bermîlek mazot dayê û vî pere. Me ji gêştiya re yek bela kiriye. Ve tu ferq û cuda di mabîna wir û wir mî miletî û miletî de tune. Me gêştî yek girtiye. Alîkariya mazotê bi vî şeklî tê belakirin. Li kêlek wê mazota makîna jî tê belakirin. Mesela belkî demê di berî vê de Sotemenî belav kir mazot taybet heydara mazot çiqas litir we belav kir û bê pere bû. Bi xwedê me em ew ê nikinin derxînin. Ez wê her malbetekê 200 litir me day. Gêştî yani teqrîben nîzika 25 000 aileyê me heye. Me bi gêştî her malbetekî du bermîl dane. Li kêlek wê jî, li kêlek wê jî meselen em bibîn yek qîzek wî berdoyî hey qiçkek vê roye. Mîsal me hew jî bi xistokê hesibandî me bermîlek dayî wê jî. Li kêlek wê meselen dêko te cem te ye. Me hew jî bi nîv xistê hesibandî me nîv xiste jî dayî wê 100 litir. Meselen xakek te bi umr mezin e bi umr mezin e û nezewicî heta nirniştî cem te. Hew jî me nîv xiste dayî me 100 litir dayî. Yani mesela ne tenê me 200 litir her malbetekê dayî. Li kêlek wî 200 litrî yumkin êg û kêlekê jî çûye jî bi qasirî wî ye, hew jî bi qasirî wî ye. Fe hew bi vî şeklî mazot bi gêştî bi vî şeklî hat belakirin. Lê feqet meselen di milê xizmetguzariyê din de wek av, wek kerebe, wek tenduristî ev hemî ji milet gêştî re tê dandin. Meselen av tu ferq û cuda di mabîna nazihê Efrîn û nazihê din û muqîm de tune ye. Av gerekê kê bibe derê komînê avê xwe disecîne av derê ji wî re ber mala wî tê hûş kir. Bermîlê avê jî te dî meselen wek şaredariya gel bi 50 wereqî didê milet. Yani hev jî beşik ji wî xizmetî ye. Meselen kerebe tu ferq û cuda newetî kirin. Hemî milet rotî bela kirin her malbetekî em bêyek vî pere me dayî geyndin. Li kêlek wê jî ê sînayîn heye ê ku dixwaze bişixulê mihelat hene. Hewa bi pere îşî me bê tune ye. Ema ê ku girîdayî meselen xizmetê civakê her malbetekî em bêrek heye ev gêştî vî pere ye. Millet gêştî re giyeke yani tu ferq û cuda di mabera ew de tune yani qeder imkan em muhawele dikin wek hevîkê di her tiştkî de li vî derê di naberî millet de were çêkirin. Mesela şîr heval te dî em hinek astengî di milê şîr de dikişînin. Pêkhatin yani pêk peydakirina şîr de em hinek astengî dikişînin. Em rozî ne rozî em dikişînin. Yani şîr ne tenê mesela me tenê astengî kişand. Heta milê dewletê jî astengî kişand. Nîzamê jî astengî astengî kişand. Te dî me her zarokekî mihê me heft qutî şîr didanê berê. Em gêştin merhelokê şîr destê me de nema. Nisbakî hindik di destê me de ma û para qut tune ye natê. Yani pere hene şîr tune ye. Em lê digerin ticar tune ye. Na nikê yani tune li wir nemoyî wekê çê nemoyî. Te dî demekî zû de. Li baxirokê gêndiya xwestin baxire hemî şîr bar kiribî gid behrê de çû û li ser wî esasî jî şîr ezmakî şîr li nav Sûriyê tev de çêbî ne li cem me tenê çêbî. Fe ji bo ku em ji bo ku em kanibin ji bo ku em kanibin hinekî wek îdare bikin ew zarok bê şîr nemînê kûk bê şîr nemînê me robî li heft qutim me dê xist çar qutim hokê me got hetanî peyda dibê û heta niha hew tişt ser rast nebûye. Çima? Ji ber ku hetanî nakina kemiyê şîr û ku em dixwazin tune notê ji me re. Ev jî yanî pirsgirêkeke ceddî ji me re xuliq dike. Li ber wê jî hinek astengiyê şîr hene. Meselen kesê ku êxasê nagire em şîr nikênin pêdin. Ne te nas kir? Kesê ku êxasê nagire em nikênin şîr pêdin. Tune ye yani tune na meselen dim heberî vê şîrê muaqîna li ser me qut bû. Ê Türko tune bî me nekonî peyda kir me ew bi miletê xwe da yani meselen evê ku destê wî dişkê kesê ku muaq heye li ser sewaêla deîşê welhasil pir ew hene em hene şîr didin gêndiyo. Meselen şîrê Türko ne molce me me xwest newot. Tabi em ê çi bikin? Mecbûr e em hinekî xwe şîndo bikişînin, bigirin. Li ber wê jî em hinek astengî di wê derbarê de dikişînin. Te dî zatir hev tişt gihiştî jî girîdayî nuqtakê esasî ye. Nuqta esasî ew e ku em tî de diîşin û cihan dikin li herêma Şehbe rojane em di dorpêçikê de ne. Yanî tu her tişt qûlayî qûlayî tu nikenî hûnê bi vê derê bînî. Meselen ez mînakekî tenê bi te dim. Berê Me bi makîna ras û derem me tiştê xwe êwasê me dihunî. Berî dew pêncê mehê me li vê derê tiştê xwe temam dikir. Ne, me belo dikir me ne. Mesela em geştin merhelokê bi makîna çûçik ji me re didê. Em osenga dikişînin nekê. Ev firqa çorê, ev kî, ev kî. Welhasilî kelam hîsarek şek kirine ser me. Yani mînakê ji dest xwe de bigire, miletekî însanekî me yê Efrînê dema wekê derbas bê Helebê çi ostengê dikişîne hetanî derbas dibe. Fe derbaskirina tişt erzaq û şîr û derar vira re nequre. Li ber wê jî astengê me di milê şîr de di vê yalî de pir in. Meselen em çar qutiya mehê didin zarokî, zarok çar quti têrî nake. Em jî zanin têrî nake. Lakin îmkaniyetê destî me de jî hene hevin li vê zêdetir tune. Em nikarin li vê zêdetir bidin. Yani dema ku em li vê zêdetir bikin se bimane em kê di orta mehê de nîvî civakê qut dikin bi nîvî nîvî tenê din. Ev jî çêno ji bo ku em îdare kin bi rê ve here kûk vî şîr nemînin em mecbûr in me ew beş derxistî derve me kirî çor ew tenê. Gel Birêz Nemet Birêz Nemet dema me jî diqede ez ê pirsa dawî ji we bipirsim. Bi rastî yanê alîkariya ku hûn pêşkeş dikin bêguman 45 deqe ji têrê nakin ji ber ku mijarên gelekî berfireh in. Ema dema me jî diqede em ê 5 deqe din jî zêde bibin ne pirsgirêk e. Niha wek vê alîkariya wên pêşkeşî gel dikin. Dervoyî vê ti alîkarin din hene an na yên din jî kesê ku ji derva. Yanî bi we re dibe alîkar lê tenê ev wek dibêjin rêvebiriya xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ev destek dide vî gelî lê munazametin din hene wek komele ji derva bin yanî ev alîkarî tê lê tenê rêvebiriya xweser e ê din jî astengiyên ku di kar û xebatê we de derdikeve çi ne? Tabî tiştê ku em diqedimînin ji bo gelê xwe tevayî li ser rêveberiyê xweser. Yanî bi taybet barê rêveberiyê xweser bi taybet vê salên borî ku em tê de niha tê de jiyan dikin ya zehmetîkê herî mezin jî heye. Yanî alîkariyên derve ti munazemet netên nakevin cem e di herîma Şehbe de. Te dî berî vê çend du sal Wek Hîlal Ehmer Sûrî hebî bi gelê me re dibî alîkar lê hema niha ê Sûrî erê niha hew jî qut bû va bû saleke zêdetirî salekê jî hey qut bû ew derbaz herêmê name derbazî herêmê name lê hema munezamanî biçûk hene demê derbazî vi derê dibin ke tiştîn biqedimînin têra gelê me giştî nake demê em fîeta jî digirin dest gelê me êdî tir dizilimê. Ji ber vê jî erê hew jî erê û derê yanî hew jî debê dibê em tiştekî diqedimîn ji bo gel û gel tevahî têrê wê nake yanî hew jî derin û netê. Demê fîet em bigirin dest tenê çi muxeyemeta de dibe çi de di vê derê de gelê din jî di derê zehmetiyê de dibînin bi rastî yanê yanê di vê salê de yanê em bibin ti munazemet newtine neketine vê derê yanê çi îxasê dibe çi şîr dibe çi tişt dibe ku em li ser miletê xwe belav dikin dindirî muxeyemet gihîştî barê rêveberiya xweser di vê derê de wek barekî herî mezin jî hildayî ser milê xwe ji bûna û nêhilibe gelê xwe yanî bi tiştê bi pêwîstiyê xwe yanî pê bihesê. Yanî em erê. Mesela vê demê dawiyê de me pîvaz belav kirin. Hev jî beşik ji me'dûmîn me girt ser. Ji ber ku gel giştî me nikinî bigirto dest. Ji ber vê jî nîqaşik hat kirin. Me belav kirin. Berî vê miha berî vê mesela kes keseyet carna tên keseyetên ku ji derva bin der dixwazin alîkarîkê ji bo vê gelî bikê lê hema ew jî keseyet tenê têrê nake ew jî têrê nake. Yanî beşik me gir dest heyonî ku em kanibin bi miletî xwe re bibin alîkar meselen me beşê me yî me'dûmîna me gir dest cilên zarûka hatin. Me hewtenê girtin dest ku ku me konî ba em vê re bibin alîkar. Yanî ji bilî rêveberiya xweser yanî niha kesî berê xwe nedayî me ku vê re bibe alîkar. Astengiyên ku rastî we tên ji bilî vê astengiyê ku wek komele an munazemetên ji derve re nabin alîkar, çi astengî rastî we tên birêz Nehmet? Bi rastî yanê wek herêma Efrîn û Şehbe astengiya herî mezin dibînin, ne nabînin. Em jî wek desteyê dibînin. Yanê dema em kê pêdîviyê milet derbasî vi derê bikin tabî astengî hene. Dedî herêm jî bi xwe ji bilî rejîma Sûrî de çi firqa çarê dibe di wê derê de em astengiya herî mezin dibînin. Heyonê ku em kê tiştekî derbasî vi derê bikin hezarekî û ew qosa pere jî tên dayîn heta ku rêveberî xweser tiştekî derbas vi derê bike yanî em dibînin û di milî din de jî dedî dewleta Tirk jî di vi derê de astengiya me re çêdike di vi derê de yanî di hemî milan de Em astengiya dibînin vi derê de. Heyonî got. Yani astengiyê sereke dûrpêçkirina herêmê. Yani dûrpêçkirina herêmê ye. Yani em heger ne ji bê vê astengiyê bê, yani rêveberiya xweser konê her tiştekî derbasî vi derê bike. Çi mewzû dibe, çi çi mewadê dîtir dibên. Yani me di axaftina xwe de jî bêle kir. Yani tiştê ku em konibin milet belav bikin Gura îmkaniyetê dest me daye. Heger îmkaniyetên ji vê zêdetir hebin, em dîsa karin ji bo miletê xwe bidin belavkirin û em têkin xizmetî gelê xwe. Yanî em astengiyê em dibînin va yanî dedî di li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî yanî êrişkê herî mezin jî ser çêbî. Di wê derê de jî astengî hatin kirin. Meselen sala borî ew çûye di milî mazotê de me astengî herî mezin dît. Yanî di milî îxasê de Dedî mehekê di meha me astengî tê do dîtin di derê do jî heyonî ku derbas vi derê bikin astengîkê herî mezin jî me dî. Bilî şîr de hew jî yanê her tiştekî ku pêdîviyên milet yanê astengî hene ne tene ne. Lê hema qedr îmkan em em konibin inu miletê xwe em nêhêlibin bi tiştekê bihesin. Belê baş e. Birêz Nehmet bi deqekê hemû Plansaziya we yê pêşerojê hûn ê çi bikin wek projeyên we? Niha zaten demê pêş de salê 2025 me hin meşrûhên xwe îstîsmarî rakirine. Li ser tabî ê werin erêkirin jî ji ber ku meşrûhên îstîsmarî me rakirîn ji bo dîsa miletê me ye, ji bo gelê me ye. Ji bo gelê ku hundirî Muxeyemeta jiyan dikin wek mozût dîsa me kiriye plansiziyê xwe zaten wek bûze bûzê ku muxeyemeta tê belavkirin zaten ev siba roja dawiyê ye li ser milet em belav dikin roja dawiyê lê plansaziyê me salê pîşê me jî hew jî yanî em kanin qed li îmkan em kanin bibin alîkar gelê xwe re wek çadir in çadirên dedî vê salê de hin xirabî ne çadir pêwîstî xwe ye lê demê pêş de hawê jî werin peyda kirin û ê din jî ji bo sûba me kirîn plansîzî xwe salê pîşê de ji bo ku em kanibin sûbê ji visanê li ser miletî xwe belav bikin û hemiyan yanî. Em pêwîstiyên ku gerek me tişt hemî dîna wî pîşê xwe û me kirî plansazî em ji bûna em kê nibin li ser gelê xwe belav bikin. Zaten tiştên rojane jî rojane tê belavkirin ê ku pêwîstî tiştên mehene mehene jî tên belavkirin. Ev plansazîkî beyî salane ye zaten sal bi sal em wek meşrûekî xwe îstismarî em radikin ji rêveberiyê xwe ser re gora îmkaniyetê li gel wana jî Hew jî erê dikin li ser tê erê kirin. Belê baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xeleke xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya her du mêvanên xwe yê hêja û qedirbilind dikin. Îro bi me re bî mêvana me yekemîn birêz Nemet Elî ku hevseroka Desteya Karûbarên Civakî Şehbayê birêz Nemet Gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinê we yê giranbuha. Spas ji bo we jî. Her wiha em spasiya mêvanê xwe yê duyemîn birêz Mihemed Şêx Qember ew jî endamê Koordînasyona Rêveber a Desteya Kar û Barên Civakî li Şehbayê birêz Mihemed gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinê we yê giranbuha. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xeleka îro li gorî dilê we bê, ta mijar û xelekek din her bimînin di xêr û xweşiyê de.